Biryara qedexeya çûn û hatinê li Rojavayê Kurdistanê cîbicî nebûye. Tevî derketina kêseyên pêketina korona û zêdebûna hejmara pêketiyan, lê hîn xelk bi biryara qedexeyê ne pabend in. Desteya Hundirîn ya Herêma Cizîrê diyar dike ku ew ê qedexeya çûn û hatinê hemî rojên cejnê berdewam be û pêwîst e xelk jî pabend bin û xwe biparêzin. Çûnûhatin nabêna em bêjin herêma de, nabêna bajara de hat rawestandin. Belkî alîkî de hinek telîmatê me ji bo asayîşê, ji bo çûnûhatinê xelkê, milet ji bo pêwîstiyê xwe hinek em bêjin Qamişlo bûn dixwestin werine Dêrikê. Ew hinekî tesahulî di vî alî de hate kirin. Her wiha jî em ê berdewam bikin ji bo meselê hezirê wan e ku gelê me jî baweriya me ya mutleq pê heye ku Gel yê îltîzamê pê bike. Berî niha jî berî sê mehan hûn wek hûn zanin biryarên ji bo vê mijarê hatina standin jî gel jî rastî îltîzamê pê bikir. Pêkanîna lapik û maskan di nava kolanên Rojavayê Kurdistanê de kêm e. Her wiha hişyarî û bilindkirina asta hişmendiyê li cem xelkê derbarî metirsiya korona ji aliyê Rêveberiya Xweser ve lawaz e. Desteya Tenduristiyê dibêje ku wan navend bo pêşwaziya nexweşan amade kirine û dever êdî derbasî qonaxa metirsiyê bûye. Mixabin bi rastî rewşa bajara weke em ji nêz de çopênin gelekî komkirin heye. Yanî milat bi va tişta bi rastî hinekî hê bê mesuliyet nêzîk dibe. Yanî wesailê wîqayê kêm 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 yanî belkî gelek ciha de pêk jî nayînin. Ji bo wê jî weke Komîteyê Tenduristî, Desteya Tenduristî giştî li nav bajara belav bûne, hişyariyê tenduristî didine wan a, pêkanîna wesailê wîqayê were ferdkirin, cihê ku komkirin tê de heyî belav bibin. Êdî ev tişt hemû werine sekinandin û dema pêş de jî bi rastî gorî rewşê dimînê. Yanî ji ber hejmara muxaltîna gelek a. Karînên deverê bo rûbirûbûna vayrosa korona qels in. Kêmasî di menfes û nexweşxaneyan de heye. Li gorî şîret û têbîniyên Desteya Tenduristiyê ya giring ew e xelk xwe biparêzin û li malê xwe bimînin. Lê ne welatî pabend in û ne jî rêveberî di biryara qedexeya çûn û hatinê de tund e. Ekrem Salih Kurdistan 24.